Şeva Yelda dikevîte şeva 20 li ser 21 Kanûna yekê ji hemû salekê. Gelê Kurd û hindek gelên Mezopotamiya û Rojhelata Naverast vê şevê sax vedikin. Şev bi dirêjtirîn şev dihête jimartin û bi dirêjaya salê û digel dawî hatina werzê payîzê û destpêka werzê zivistanê, demê vê şevê dibîte 14 demjimêr. Li Duhokê jî civata Yesnal bo çandin û felsefiya Zeredeştî ev şeva Yelda sax vekir. Em wek Zeredeştî her sal vê şevê nîdkeyne ve bi sifreka ciwan hindek tiştên kulturiyên kurdewarî wekî hijîr, kezan, hinar û gelek tiştên dî. Hindek dibêjine vê şevê kudeta sirûştî an ku destpêka zivistanê û dumahî hatina payîzê, destpêka baranbarînê û şînbûna dar û barî ji ber hindê ya giring e. Em wek Zeredeştî dibêjîne vê şevê şeva Yelda an ku êkem şeva çilê zivistanê. Şeva Yelda helbet ku şeveke mulkê netewê Mezopotamiya û yên Zagrosî ne û girêdayî ola Zerdeştî ye û girêdayî neteweya Kurd e. Ji ber hindê jî êk ji wan şevên gelekî giring em dibînîn. Çunku piştî Newrozê duem cejn nav netewê Kurd e ku giring bûye şeva Yelda ye. Cilayê xwe ve nûnera civata Yesnal Duhokê da diyar kirin ku şeva Yelda di ola Zeredeştî de geleka pîroz e û ramana serketina ronahiya rojê ye li ser tariyatiya şevê. Yelda dirêjtirîn şeva zivistanê ye û dawî înana payîz e. Şeveka bêjîn dijwar e da lê bîr befr û barana da û di bîr û barên kevnarê di Kurda da yên dînî de wê yekê digehîtin ku bûyîna rojê yan jî zayîna rojê ye. Rêwresm ew şeve wekî hemî cejnê di Kurda ku dawetê de dîlan tê de heye, stran gotine, helbest xwendine, yarên kurdewarî ne û her ev ne. Dihête zanîn ku şeva Yelda dirêjtirîn şeve di salê de û dawî hatina werzê payîzê ye û destpêka werzê zivistanê ye û li bajêr û bajêrkên Kurdistanê ev şeve dihête saxkirin. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.